Reqsên Kafkasê ji sînorên vê herêmê pir wêdetir navdar in. Di nav kevneşopiyên cihêrengên cîhanê de reqsên Kafkazî bi enerjiyê xwe yê bêhempa, bi şervaniyê xwe û bi teknîka xwe yê dijwar derdikevin pêş. Û reqsa Gurciyan jî gewhera geş a vê kevneşopiyê tê hejmarkirin. Gurcî mirovên cengawer in, gelê me aştîxwaz e. Lê di dirêjahiya dîrokê de Gurcî neçar mane ji bo parastina welatê xwe şer bikin. Di semayên me de jî ev cengaweriya mêran her tim derdikeve pêş. Jin jî cengawer in. Jin amade ne malbata xwe biparêzin. Di heman demê de li hember mêrê xwe û malbata xwe pir birêz in. Reqsa Gurciyan kokên xwe ji rîtuelên kevnar û dîroka leşkerî werdigirin û temsîleke zindî ya ruha neteweyî ye. Koreografên Gurciyan ev dîmen ji kurahiya dîrokê derxistine. Ev kompozîsyon ku di şexsa Şahbanu Tamar hatibû nîgarkirin li ser dîwarekî seraya sedsala donzdan, dagerandina kompozîsyonekî koreografî ya hevdem. Reqsa keçan xweşikbûn, paqijî û zerafetê temsîl dike. Tevgerên wan her tim nermîn û herikbar in. Awirên wan berjêr, gavên wan şemitok in. Û tu dibêjî qey li ser erdê re diherikin. Dans keltûra me ye, dîroka me ye. Em ji dîrok û çanda xwe hez dikin û dixwazin wê bi cîhanê bidine naskirin. Ev dans bi navê Kartolî nasname û nîşaneya me ya sereke ye. Di vê dansê de xort û kiç bi awayekî nazik û ciwan evîna xwe ji hev re nîşan didin. Reqsa Wurşedar a Gurciyan Koreografiyê hişk bi teknîka dijwar û bi sembolîzma kûr re dike yek. Gelê Gurcî xwedî karaktereke taybet a bingehîn e. Taybetmendiya wê ya sereke jî ew e ku ev gel xwedî ruh e. Ruhekî vekirî û paqij e. Ew li ser sehneyê bi rêya çanda xwe ruhê xwe pêşkêşî bîneran dikin. Sema ji bo Gurciyan jiyan e. Her tişt e. Ji zikmakî tê. Reqis ne tiştek e ku hînî wê dibin. Reqis ew e ku pê ji dayik dibin. Em tenê semakar hînî wê yekê dikin ku çawa kultûra xwe pêşkêşî cîhanê bikin. Reqsa mêran nîşandana wêrekî û egîdiya şervanî ye. Tevgerên reqsvanên tûj, lêdanên wan bi piyan û hakimiyeta çekên bi vîrtuozî, hêz û mêrxaziyê tekez dikin. Kamişa Dadê Rûdaw, Tiflîs, Gurcistan.